Dem û hemû demê we xweş be temaşevanên hêja û delal. Îro jî Dirbêsiyê FM bi we re ye bi xelekek nû ji pêşbirka rojiyê. Niha me pirsê xwe hazir kiriye her wiha ji xwe weke her car jî xelatê me hazir in. Me berê xwe bidin gelê navçeya xwe em pirsê xwe ji wan re bikin. Yê ku bersiva rast jî bidin me diyariyekî bidênê bi me re bin. Merhaba. Alo sehla. Çawa yî rewşa te çi? Sax bi tu baş in. Hûn çawa in? Sax bi ji xwe hûn baş bin em jî baş in. Niha em karin te nas bikin. Rojîn. Ser çava Rojîn. Hûn vê de ji Dirbêsiyê ne? Eh. Belê ser çava. Niha ez ê pirsekê ji te bikim ku tu bersiva rast da em ê diyariyekî bi te din. Pirsa min dibêjim Partiya Karkerê Kurdistanê di kîjan salê de hat avakirin? 70 de. Tu bersiva xwe tekîd dike? Eh tekîd. Belê ew ji xwe bersiva te rast e. Tê bala te di kîjan rojê de di kîjan mehê de? 27 meha 11. Belê ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji kampanya Bîrknês kerem bik. Saet xweş. Sax be. Merhaba. Ser çava alek sahli. Çawa ya bo rewşa te çi ye? Sağ Xwedê ji razî baş elhamdülillah. Baş. Xwedê bike. Ya bo mikarin te nas bikin. Eh Muhammed Salih Abdülaziz Ma'mîm. Tu vê deş dirbêsiyê bi xwe yî? Eh dirbêsiyê bi xwe me. Belê ser çava. Tu rojiyê çawan rojî çawa bi te derbas? Xwedê rojî baş elhamdülillah elhamdülillah. Baş yanî xweş derbas dibe. Xweş derbas dibe. Heta niha xweş derbas dibe. Ma Xwedê. Belê ji xwe em jî bi wê hêviyê ne. Niha ez ê pirsekê ji te bikim ku te bersiva rast da me diyariyekê bi te din. Tu hazir î? He. Belê. Pirsa min dibêje cejna karkera di kîjan rojê de ye? Em bêjin Îd li Ummal di kîjan rojê de ye? Di meha yekê meha pêncayê. Ya bo di bersiva xwe tekîd dike? He. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji Dirbêsiyê FM kerem bik. Saet xweş. Ser çava. Merhaba. Ahla ve sehla. Çawa î rewşa te çi ye? Sax be elhamdulillah bera hûn sax bin bê şava nebînin baş elhamdulillah. Sax be. Ya dem karin te nas bikin. Erê wala law serê kaniyê me. Serê kaniyê ye. Eh. Na hûn vir rûniştîn. Rewşa vir çawa ye bû? Wala ne te rewş ma çawa ye. Em jî warê xwe derketine tadeyê ji me re wala tabe. Belê be dirbêsiyê jî xweş wê? Dirbêsiyê xweş ji me re tabe ji me re nexweş e. Êm em koçber bûne zehmet ji me re ha. Ya nexweş e. Em wê hêviyê ne gi serê kaniyê veger hûn dîs vegerin malê xwe. Dema Xwedê ma em çi digerin wila em jî lûlo digerin law saeta we xweş. Sax be ji xwe em jî wê hêviyê ne. Ya dizê ha niha pirsekê ji te bikim ku te bersiva rast da em ê diyariyekî bi te din. Sax be sax Belê. Pirsa min dibêje helbesta Bilbilê Dilşadî kî nivisandiye? Ê la wallah nayê bîra me. Nizanim Quran min zanîbû bes nayê bîra me. Zeran be ez ê çi bêjim. Navî wî ew çawa bû çilo bû? Xwedê law nayê bîra min. Ma zeram di ene hasan. Wa tu Ne pişkî alîkariya te bikim. Giznavî wî destpêka navî bêjim tê temam bik ji min re. Ê kaz go zanim ze tamam bikim. Seydayê çi? Seydayê keç. Ez bawer im jî tu wî nas dike. Erê wallah ez nas dikim ez nema. Alîkariya te bikim. Em bêjin Seydayê Tîrêj. Seydayê Tîrêj. Ew ê ku vê helbestê nivîsand. Ê erê. Belê ji xwe me dixwest tu bi ser kevi, niha jî tu bi ser ket û diyariya te jî ji kampanya rojê kerem bik. Saet xweş yadê. Awa xweş, awa xweş hûn sax bin, Xwedê we bistirîne Rebbî. Merheba. Ehlên. Çawa yî? Baş im. Em karin te nas bikin. Hêlda Silêman. Hêlda navê te pir xweş hat nadime. Ez ê navê xwe biguherim ji bo te. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Berî dist pirsa xwe bikim tu derî dibistanê? E. Sinifa çendayê? Ê pênca. Ê pênca. Niha pirsa min dibêje navê sê kurdî ji min bêj. Roheyv. Yani sê navê kurdî. Roheyv. Belê. Rosîm. Belê. Û Rûken. Pirsa xwe tekî dike? E. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya Kanîwar kerem bik. Saet xweş. A te xweştir. مرحبا. أهلين. كيفك؟ الحمد لله. نقدر نعرفك شو اسمك؟ نجلة. نجلاء أنت هون من درباسية؟ إيه. بلي نجلاء هلا بدي أقول لك حزورة وإذا جاوبتيها صح رح نعطيكي هدية، تمام؟ حزورتي بتقول في شيء على الأرض بيكون أخضر وبالسوق بيكون أسود ووقت ناخده على البيت يصير أحمر. آه جبس؟ أنا شيء ثاني. أنسي أنسي حطي لي خيارات. بدي أساعدك شوي، هذا الشيء دائما نحن بنشربه بعد الفطور، مثلا بعد الغداء قبل رمضان. آه. أنا شاي. Çay. شاي. متأكدة على جوابك؟ إيه. بلى جوابك صح وهديتك من مطعم جودي تفضلي. يسلموا. مرحبا. Ser çava. Çawayî roja te çi ye? Walla baş elhamdülillah hûn çawa ne? Sax be gelek spas em karin te nas bikin. Navê me Solîn Îsayî ez ji Dirbêsiyê me. Belê ser çava Solîn niha ez ê pirsekê ji te bikim gote bersiva rast da em ê diyariyekî bi te bidin. Tu hazir î? E. Belê pirsa min dibêje cejna karkera di kîjan rojê de ye ya di kîjan mehê de ye? E, yeke eyarê. Bersiva xwe tekî dike? E. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bik. Saet xweş. Ser çava. Merheba. Ehlen. Çawa yadê? Sax be. Yadê em karin te nas bikin. Ez ca Zekeriya. Ser çava. Yadê niha ez ê pirsekê ji te bikim gote bersiva rast da me diyariyekî bi te bidim. Ez pirsa xwe bikim. Bik. Pirsa min dibêje Partiya Karkerê Kurdistanê di kîjan salê de hat avakirin? Em bêjin PKK. 78. Yadê tê bala te kîjan meh, kîjan roj? La vay wala nayê bîra. Ez ê ji te bêjim ew di 27ê meha 11 de. 27ê meha 11. Di sala 1978. Sala 1978. Belê ji xwe bersiva te rastî yadê û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. Temaşevanên hêja û delal li vê taxê gera me bi dawî bû. Li hêviya we bin sibe bi xelekek nû ji pêşbirka me. Tavê kêliya hanê em ji wir dibêjin bi xatirê we.